Gelo ala Kurdistanê li Rojava cihê ku heq kirî dîtiye? Bi êrêşa ku di heftî çileyê de li Eşrefiyê û Şêxmeqsûd dest pê kirî ve planeke mezin û qirêj li dijî Rojavayê Kurdistanê hate meşandin. Ev plan perçiqandina Kurdan, şikandina rûmeta wan û armanca teslîmgirtina wan bû. Yanî mafê vekişînekê bi rûmet jî nedan Rojava. Bi awayekî hovane û bi ehlaqî êrêşî axa Kurdan, milkê wan, bendav û petrol û jiyana wan kirin. Di matematîka jiyanê de formîlek heye. Hûn tenê dikarin cihê ku ew dixwazin li we bidin xwe biparêzin. Ji ber ku êrêş li ser hebûna Kurdan e. Wê demê parastin dê bi kurdayetiyê be û bi rastî di êrêşên li ser Rojava de Kurdan bi kurdayetiyê xwe parastin. Kurdan bi hişmendiya Kurdistanê xwe parastin. Kurdan bi ala Kurdistanê xwe parastin. Ev serkeftina herî mezin a Kurdan e. Li hemû welatên Ewropayê, di sermaya Kanadayê de, li Lubnanê, li Sûricê, li her çar kinarên dinyayê Kurdan bi bilindkirina ala Kurdistanê li ber xwe dan. Eger îro çeteyên girêdayî Ehmed Şara û Şamê nekarîne mîna Şêx Meqsûd bikevin Hesekê û Qamişloyê talan bikin, sedema herî mezin ew e ku Kurdan bi hişmendî û sembolên netewî yên Kurdan li ber xwe dan. Û ji hemû wêneyan ya herî xweşik ew bû ku ala Kurdistanê li ser singên şervanên Kurd hatibûn daliqandin. Ew ala Kurdistanê bû ku li ser avahaya şaredariya Qamişloyê bi sirûda millî Ey Raqîb ji aliyê şervanên Hesekê ve dihat bilindkirin. Dibêjin yek musîbet ji hezar şîretan çêtirê ye. Van êrêşan Rojava neçar kiriye ku vegere ser kokên xwe. Ji ber ku di rastiyê de piştî sala 2013 Rojava ji nasnameya xwe ya Kurd Kurdistanî hatibû qutkirin. Bifikirin ku navê Rojava û Kurdistanê di bernameya PYD û HSD'ê de jî tune bû. Hema bêje gotina peyva Rojava jî wekî xiyanet dihat hesibandin. Kurdî wekî gotara terorîst hate hesibandin. Ala Kurdistanê hatibû qedexekirin. Di hevdeyê kanûna pêşîna 2015 de li Girkê Legê hêzên ewlehiyê yên girêdayî PYD û YPG'ê bi ava zextkirî êrêşa ala Kurdistanê ya 200 metrî dirêj kirin. Gel bi tundî li ber xwe da da ku ala Kurdistanê nekeve xwarê. Roja din Serok Barzanî daxuyaniyek da û got, Rojekê ew ê poşman bibin. Ji wê demê ve li Amûdê, Qamişlo û gelek deverên din êrêş li dijî sembolên Kurd hatin kirin. Ciwanên şoreşger ala Kurdistanê şewitandin, êrêşî wêneyên Nemir Mela Mistefa Barzanî kirin û hêzên ewlehiyê êrêşî kesên ku bi ala Kurdistanê dimeşiyan kirin. Û ew roj hat, niha hêzên ku êrêşî wê alê kirin hewl didin ku bi wê ala pîroz xwe biparêzin û hemû Kurd bi wê alê li dora Rojava kom bûne û wan diparêzin. Alên nenas, wêneyên Ocalan, gotinên ne Kurdî, slogan û her wiha derket holê ku ew hemû tenê karton bûn.